رخصتناکە مافی مرۆڤان لە عفرینا ڕۆژاوای کوردستانê بانگ lê rexistinên mirovî û yasayî kir ku çarenivîsa hejmarek ji welatiyên Efrînê yên ku ji aliyê grûpên çekdar ve ji beriya salekê ve hatine revandin diyar bike ku di nav van revandiyan de welatiyekî bi temen û jineke Kurd heye. Rexistina mafê mirovan li Efrînê di raporteka xwe de ragihand ku welatiyên Efrînê bang lê rexistinan dikin ku çarenivîsa kurê wan yên revandî ji gundê Coqê û Xelnêrê û Dargirê yên bi ser navçeyê Malbata ve ku ji aliyê çekdarên Hemzat ve hatibûn revandin diyar bikin. Di raporta rexistinê de her wiha hatiye ku hin ji wan revandiyan ji şeşê meha nihan sala 2018 ve revandîne û yek ji wan ji sala ku du heyvan ve revandiye û navên revandiyan ev in. Welatiyê bi temen Abdulmenan Mihemed yê 64 salî, Mihemed Milla kurê Abdulkerîm yê 43 salî, Rokan Milla keça Abdulmenan 27 salî, hevjînê Rokanê bi navê Cemal Umer 24 salî, Cihad Dawud 43 salî, Hesên Emîn 40 salî, Arif Şêx Hemo 20 salî, Mihemed Şêx Hemo 21 salî, Besam Ehmed 33 salî û her wiha Luqman Mihemed 24 salî ku ew jî ji xelkê gundê Tilsulûra Cindirêsê ku ji beriya salekê û du heyvan ve revandiye. Li gor heman rexistinê ku kesên revandî bi tûmetên têkiliya wan bi peyedê re hatibûn revandin, lê sedemên rastexîne ew e ku revandina wan ji kiryarên nijadperestî û şûfinî hatine. Ji destpêka derbasbûna Tirkiye û grûpên çekdar ji 18 meha adara sala 2018 û ta niha binpêkirin berdewam in û her kiryarek ji kuştin û revandin bi şêweyekî plankirî têne encamdan.